Hena Dawud, helbestvan, nivîskar ji bajarê Hesekê min. Çalakiya me îmzekirina pirtûka Erbaûna Hezîme we ana 40 binkewtin û ez wergerandina wê bi Kurdî. Ev çalakiya hanê her kes lê hazir dibin, kesên beşdarê bûne yanî oldar û kesên rewşenbîr û muhtem bi wêjeyê û bi nivîsê. Li gel wê jî kesên siyasetmedar, rêxistin û saziyê menî di bajarê Hesekê de bi teva kar dike beşdar bûye. Di vê alî de tiştek ji bo min pir cê şehnaziyê dema em karin di çalakî hunerî de, wêjeyî de di her kesî bicivîne. Ev tê diyarkirin û pînosa însên ne pînosek hesan e. Pînos yanî li hemberî rext û li hemberî çekek pir giran e di hereketê de, di kar de, di pêşkirinê de, di berxwedanê de. Ji bo wilo me hewl da em van kesa em bicivînin. 40 binkewtin û ez ji bo çi kî ye? Em wek hunermend, wek rewşenbîr dema em nikarin bigên serkeftinê em binkeftinê derbas nebin. Her dem binkeftinê me hunerî, wêjeyî, mirovahî binkewtinin pir giring ji bo ku dikaribe êdî tiriya xwe bibîne bi serkeve û li vir ez dikarim bêjim 40 binkewtin û ez ew henayê jinekî ji jinê civakê ye di astengiyê civakê de di vê rewşa han derbas dibin. Ez dikarim vê bêjim. Yan ewil Serîk jî koçber dibin bi zimanê erebî û nicûm tusafir aydan ya dijî li ser malva Omer Hemdî wek yanî pirtûkek belge yanî wesaiqî û lêkolîn ser yanî fenakî yanî cîhanî ya dijî ev ya و yê jî heye السقوط في الأحمر yanî em hewl didin em gel wê jî mextût hene em hewl didin dem dikarin em pêş pêş ew ew bikin. Pir medmûnê pirtûkê me yanî hew li ser jinê ye, astengê jinê ye, ser cîhanê ye, ser rewşa anayê, ser hest û û berxwedana însên bi xwe Vî bajarekî yên teqlibatî ye. Ev pir ji bo min pêwîst bû. Ez spasiya her kesê beşdar dibim. Yanî di ji her saziya, ji her navê, ji her ji her qadê tevlî vê çalakiyê bûye ji bela dê tê diyarkirin û giringiya pînosê heye. علينا أن نقول بأن ريع هذا مرحبا.